Merheba şima rê. Ma no bernameyê xo de zî seba şima mijarêka weş û balkêş weçîna. Nika kerem bikerine ma qala mijara xo bikerî. Mijara ma ya no hewte şarê Êzîdî û kulturê înan o ke şarêko kehen û qedîman ra yew o. Tarîx ra nata hêzê serdestî xeylê rayan înan ser de fermanan pê ardî ke şopê tarîxî ê kurdan çinî bikerê. Labelê rayna zî nêeşkayî no şaro qedîm werta ra wedarnê. Dinya de şero ke tewr zêde giran derbaz beno û merdiman gêno binê tesîrê xo, şerê bawerîyan û îtîqatan o. Bawerîya ke serdest a, bawerîyanê bînan hedef gêna û wazena tena serê xo hukm bikera. Hêzê serdest zî bawerî û kulturanê cîya-cîyayan ke ê zî vanê heqê ma zî esto, xo rê kenê hedef û bi no hawa wazenê emrê xo derg bikerê. Nê şaran û kulturanê ke yenê hedefgirewtiş ra yew zî şarê Êzidî û kulturê înan o. Şarê Êzidî û bawerîya Êzidî vera 73 fermanan rayna zî erdê Mezopotamya ra sey mîras mendo ke heta ewro ameyo. Tarîx de şaranê tewr kehenan ra yew yeno hesibnayîş û beno hedefê serdestan. Şaro tewr qedîm û kehen ê Mezopotamya şarê Êzidî tarîx ra nata bîyo hedefê dişmenanê kurdan ke Eslê înan kurdan ra yeno. Derheqê înan de 73 fermanî vejîyayî. Fermano peynî bi destê çeteyanê DAIŞ'î û hetkarîya hêzanê hegemonan pê ame. Armanca hêrîş û qirkerdişan koçkerdişê şarê kurd, vurnayîşê demografîk û çinîkerdişê înan o. Çarşema Sûre yena a mana ke erdê Kurdistanî heqwar o. Perwerîya welatî pê roşanê firazkerdiş o. Şarê Êzidî goreyê serranê peyînan hîna bi rêxistin û hişmendî roşanê xo firaz kenê ke no zî bi saye destkewtişan ame na merhela. Êzidîyî seba ke wayîrê nasname û kulturê kurdan vejîyayî, bîyî hedefê dişmenanê kurdan. Dewletê emperyal û faşîstî seba menfîetanê xo dişmenîya êzidîyan kenê. Êzidîyî rixmê hende hêrîş û tedayan rayna zî serranê peyînan de zaf aver şîyê. Nê averşîyayîşî kenê ke êzidî xo newe ra bişinasnê û bi hawayêko xoser biciwîyê. Çarşema Sûre her roje hîna zêdêr bena roşanê newe ra afernayîşî û xoverdayîşî. Goreyê bawerîya êzidîyan erdê Kurdistanî welatê heqwarî yo. Êzidîyî perwerîya kurdan a seba erdê Kurdistanî pê nê roşanî firaz kenê ke no zaf ercîyaye yo. Çarşema Sûre pê pawitişê kultur, bawerî û erdê xo pê nêteriknayîş û agêrayîşê Kurdistanî yena firazkerdiş. Badê hende vatişan ganî ma tay qala tarîxê Çarşema Sûre zî bikerê. Ezdayetîye her warê awanbîyayîşê dinya sey roşanî firaz kena. Nê roşanan ra yew zî Çarşema Serê Nîsane yo. Goreyê Êzidîyan dinya de wext yewê nîsane de dest pê kerdo. Melega Tavusî çarşema yewine ê nîsane de ameya serê riyê dinya û bi no hawa awankerdişê ewrenî temam bîya. Yeno bawerkerdiş ke Homa her serre no wext de Melega Tavusî şiraweno riyê dinya ser ke başî vila bikera. Dinya na roje ronîyaya. Coka Êzidîyî menga nîsane sey destpêka serra neweyî yanî sey çarşema serê serrî firaz kenê. Goreyê Êzidîyan viraştişê dinya hewt rojan de qewimîyaye. Êzidîyî wina bawer kenê ke dinya yewîya nakokîyan ra pê yena. Coka sûre, homayî û rengê sipî zî melega Tawusî temsîl kenê. Sembolanê Çarşema Serê Nîsane ra yew zî hak o. Goreyê bawerîya Êzidîyan dinya verî hakêko newpewte bîye û dima zî gan dekewto zereyê ci. Êzidîyî nê roşanî de hakan boyax kenê û na aktîvîte zî yena manaya dinya tarîtîye ra xelasîyaya, bîya rengin û wisar dîya. Xeylê çekuyê bînî yê ke Çarşema Sûre rê yenê vatiş û eynî mana de yenê famkerdiş zî estê. Çarşema Serê Nîsane re, Çarşema Nîsane, Çarşema Serê Serrî, Çarşema Sûre, Çarşema Çarşem, Uğur Çarşem û Qere Çarşem zî vajîyeno. Tarîx de wextê xirîstîyanîye de roşanê Çarşema Serê Nîsane yeno qedexekerdene û wina ferman dîyeno ke. Eke Êzidî no roşanî firaz bikerî do bêrî qetilkerdene. Xirîstîyanî wazenê ke rîtuelê hakanê Êzidîyan bigêrê û kulturê xo de ca bikerê. Labelê Êzidîyî nê rîtuelê xo pê çar destan pawenê. Xirîstîyanî înan rê vanê, Şima zûran kenê. Serre yewê nîsane de nê, rojbîyayîşê Îsayî de dest pê kena. Dima ra xirîstîyanî yewê nîsane sey roja zûran îlan kenê. Êzidîyî menga nîsane de nêzewecîyenê, çiyêkê firaz nêkenê. Goreyê êzdîyatîye dinya cinî ya û menga nîsane na cinîye tim çîyanê weşan dana. Rîtuelanê çarşema serê nîsane de zî cinîyî serkêşîye kenê. Na menge de êzidîyî destê xo nêdanê xoza û sey domanê ke aşma nîsane de benê sey bitehilî pênase kenê. Roja roşanî de êzidîyî vilikê ke arê danê, hak û mîrî beran ser de daliqnenê û duayan kenê. Dima êzidîyî gora zîyaret kenê û roşanê yewbînan pîroz kenê. Tewr peynî zî êzidî pîya şayîyêke virazenê û bi no hawa roşanê xo firazkerdişî qedinenê. No rîtuel her serre newe ra gan gêno û Laleş meraqdaranê xo meyman keno. Îro roja çarşembî ya. Îro roja çarşembî ya, çarşemba sor a. Wek îro dinya kemilî kurê. Gul û qul çîçekê dinyayê tev bişkivî wek îro. Şerfedîne şerfedîne Xwedanê xwe bi hazêrîne Narê wî ji me re şêrîne Şerfedîne şerfedîne Xwedanê xwe bi hazêrîne Narê wî ji me re şêrîne Hê Şerfedîne ji dînê me ye Tawsî me ye îmana me ye Laşa marîn rişta me ye Hê. Şerfedîne şerfedîne Xwedanê xwe bi hazêrîne Narê wî ji me re şêrîne Şerfedîne şerfedîne Xwedanê xwe bi hazêrîne Narê wî ji me re şêrîne Hê Şerfedîne ji dînê me ye Tawsî me ye îmana me ye Laşa marîn rişta me ye Hê. Taybetîyê ke roşan senî yeno firazkerdiş wina yê. Pîrozkerdişê roşanî roja sêşeme dest pê keno. Cayo bimbarek Laleşî de şar reseno pê û bi wendişê dua û beytan roşan dest pê keno. Berê Pirdê Enzelî yeno maçkerdiş ke no zî guneyan pakê keno. Mezelê şêxan yeno zîyaretkerdiş. Êzîdîyî bi linganê warwaran dekewenê tirbe. Hîri rayan potikan girê danê kolonanê tirbe û akenê ke duayê înan kabul bibî. Laleş de 365 findî yenê tafînayîş. Nê findî ameyîşê wisarî, destpêkerdişê serrî û newebîyayîşê xozayî temsîl kenê. Serê sibayê roja çarşeme welatîyî herême de vaşê karî arê danê ke tena na roje ci rê bênav yeno vatiş. Heto bîn de vilikê rengorengî zî yenê arêdayîş. Cinî dorme xemelnenê û hakan boyax kenê ke ci rê binak vanê û nanê kulere vila kenê taybetî keyeyanê feqîran. Citkarî hakan benê mîyanê erdê xo de wenê ke bereket bîyaro û toleyê înan zî vilayê erdê kenê. Heto bîn de werdê herêmî yenê pewtiş, şêranî virazîyenê Û tewrê bezre û hakan werd diyeno meymanan. Manaya her sembol û çiyê ki roşan de yenê kerdiş esta. Hak gandaran temsîl keno û yeno manaya Homa dinya viraşto. Sewbîna xeylê manayê şikitişê hakî zî estê. Belê temaşekerdoxê ma yê ercîyayeyî, ma ameyî peynîya bernameyê xo. Ma hêvî kenê ke bernameyê ko bi zerrîye şima bê. Heskerdoxê ziwanê, xo vîra mekerêne, bibêne aboneyê ma û ma takîp bikerine. Heta bernameyo ko newe, bimanê weşî de.